Piştî rêzgarkirina Kobanê û gundewarê wê ji destê çeteyên Îslamî di bin lêdanên hêzên Burkan el Furat de, DAIŞ kiryarên nerewa bi derheqî gelê Kurd yê sîvîl dike. Ew jî fermana derxistina wan ji gund û malan di bin darê zorê de. Bu cara nê dîsa hatin. Got ke bar kire. Ê em ke kula bar kir hîja me got em hatin mişadar. Em hatin mişadar. Ew jî xeber em ji to gihîştin ew me mala xwe danî got ke hûn dîsa bar kire. A milet gî bar kir herek derekê kir. Ketin rûyê sê çar darba dihatine me. Rişîş dane qafî kurik kurikî çûçik e. Rişîş dane qafî kurik kişand kurik no tirsiye îro di ser nixweşî diciyandê. Çeteyên Îslamî ji welatiyan dixwaze ta ku berê xwe bidin bajarokê Tedmur. Armanca wan jê ew e guhertina demografîk ji herêmê re. Lê welatiyan ev yek nepejirand û ta nuha bêhtirî 600 malbat derbasî Kobanê bûye. Dixwast sif me ji xwe re bi kolekê yanî ji xwe re bi kolekê û vê dawê jî xwast ku em derkevin em xiradî xwe ji xwe re nebin em xiradî xwe bi xwe re nebin ille miyan herine Titmir yan jî derbasa Tirkiyê bin maneya ku aliyetî me çi hebe ji xwe re bibe herê. Ez xwe li Podosê bûm. Hat birê min re mala me re gotibûn, gotibûn ji malê xwe derkevin. Yek li vir nemîne heya şeş yan wer re hê mecal. Ê miletî bakur hîndê ber hudûd wan re gotê dir ro sê ro wer re. Hat me re got derkev em kê ku de herine? Û me re got kewn yan Tidmir yan jî Tirkî. Karwanê koçberan ku derbasî Kobanê bû ji nêzikî çel gundî ne. Di nav wan de Cêlikê, Koremozat, Şetirrehman û Şiqa ne ku ew ji herêma xwe derneketin piştî êrîşa DAIŞ li ser Kobanê. Malê me çû. Eyalê me herek derekê ket. Me rokê kerazî xwe kir wê batan nîvî re qut kir ana û ava keraz dirêj li xwe kirî. Cixare me rokê têre têr cixare nikan be xwe re belakî ser me de hat hene û cixare ser me me nekirin. La me nikan bû em awanî rezîl bûn. Koçber tên pêşwazîkirin ji aliya Asayîşa Kobanê ve û alîkariyên gerek tên pêşkêşkirin û gelek ji wan di malan de hatin bicîkirin li gund û bajarê Kobanê û eger ev siyaseta çeteyên Îslamî berdewam bike wê pêlên penaberan rojane zêde bibin. Ji doh ta niha de bêhtirî 500 malbat derbasî ser xaknîgariya Kobanê bûye. Piştî ku çeteyên DAIŞ'ê ew neçar kirin ji gundê xwe derkevin. Di nav wan de Kurd û Ereb hene. Lê hêzên Burkan li Furat pêşwaziya wan dikin. Welat Bekir Orient News, Başûrê Kobanê.